Piştî ku di heyama borî de çendîn caran rojnamevanên Zaxo daxwaza vekirina nûneratiya sendîka rojnamevanan û beşê ragihandinê li Zanko Peymangeha Zaxoyê kirin û aliyên peywendîdar jî li hemberî daxwazên wan bêdeng man. Komeka rojnamevanan, rêkxiraweka civaka sivîl di warê berevanîkirin ji mafê rojnamevanan û vejandina medyayê ragihandine. Me hest dikir ku valeyeke li barê ragihandinê li bajarê Zaxo ye ku pêdivî ye ku çendîn xolên pêzkirinê û pêzkirina şiyanên rojnamevanan li vê deverê bêne vekirin. Her rojnamevanekê tu şer arîşeke yasayî biten çendîn parêzerên xwepexş û li beşê yasayî rêkxiravê hatiye destnîşankirin û amadebûna xwe dane diyarkirin bi hindê ku berevanîş rojnamevanan bikin û. Ji ber ku Zaxo qezayeka sinorî ye û xwedî rehendeka siyasî û aborî û civakî ye, li ser astê ragihandinê bi giring dihête zanîn, taybetmendî bi Zaxo bihête dan. Lewmanê ev e pêngaveka gelek giring e û em hêvî dikin ev cure pêngave berdewam bin. Xelkê nuha bajarekî wekû Zaxo taybetî bajarekî gelek giring e. Pitir ji nîv milyon mirova li vê deverê dijîn. Dezgayê ragihandinê li vê deverê hene. Xelkekê dî dezgayê dî yê Kurdistanê ofîsê xwe li vê bajarî hene. Bajarekî sinorî ye, bajarekî rehendeka siyasî û aborî û civakiyeka giring li ser nexşeya Kurdistanê heye. Rêkxirawa Xamtîr ji bilî vejandina medyayê û vekirina dergehan bo hejikarên karê medyayê, li hemberî binpêkirinên li hember rojnamevanan helwîstan werdigire. Ez wekû medyakar li bajarê Zaxo bû çendîn sal e karê medyayê dikim. Lê ev e bo cara êkê ez bêjim yanî ez beşdariyê di xula ragihandinê de dikim. Eva min kirî heta nûke şiyanên min bîn û ez beşdarî çi xulan nebîme û anehiya Xwedê pê nevêt yanî ragihandinê berdewamiya fêrbûnê û dahênan pê divêt. Li roja pêncî meha 12 sala 2015 di rêwresmekê de Rêkxirawa Xamtîr bi fermî hate ragihandin û ji bilî vekirina zincîreka xolên vejandinê, beşê yasayî yê rêkxirawê di keysên rojnamevanî de li Dadgeha Zaxo rol dibîne. Ji bo gihandina peyama rasteqîneya karê medyayî û peydakirina hêza biryardanê û wêrekiya berevanîkirin ji hevpîşeyên xwe, komeka rojnamevanên Zaxo û dîsan hejêkerên karê rojnamevaniyê dixwazin xwe di nava rêkxirawên civaka sivîl û dûr ji hejmûna hizbî de bibînin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.